خۆشەویستانمان خوێنیان ڕژاند لە هێزەکانی پێشمەرگە. سەردانی بەڕێز سەماحەت سەید پشتیوانییەکە، هەروەها لە دڵسۆزی خۆیەتی بە تایبەتی بۆ بەرژەوەندی هەموو لایەنەی. زۆر خۆشحاڵم بە سەردانیکردنی بەڕێزیان، هەروەها خۆشحاڵی خۆم دەردەبڕم بە هەماهەنگی باڵای نێوان یەکە سەربازییەکانی سوپای عێراق و هێزەکانی پێشمەرگە. هیوادارم ئەم هەماهەنگییە بەردەوام بکرێت نەک ئەمڕۆ بەڵکو بۆ داهاتووش. زۆر سوپاسی بەڕێزیان دەکەم و بەخێرهاتنیان ناوی خودای مەزن و دلۆڤان. گەلەک کێفخوەشم و جێ سەرفرازیەیش مڕ گو ئیرۆ ئەلڤێ دەرێ کێلەکا جەنابێ سەرۆک هەرێما کوردستانی مەسعود بەرزانی ڕاوەسیامە و لەگەل هێزێن سەربازیە پێشمەرگە و فەرماندەیên پێشمەرگە بەشدار دە ئۆپەراسیۆنا کۆنترۆڵکردنا نەینەوا دە و جێ سەرفرازیەیش مڕ گو ئەز بێم ji nêzîk ve rewşa şer bibînim û pêşveçûnên hêzên pêşmerge bibînim û hêzên me çekdar bibînim dema ku pêş dikevin û serkeftinan dikin di çarçoveya artêşa Iraqê di û Heşda Şe'bî û polîsên federalî û hêzên pêşmerge me got li gelek eniyên cuda şer pêş ve diçe û ev eniya ku niha bilêne yek ji wan eniyên herî giring bû ku pêşketin û serkeftinên giring û baş birêve tê de birêve çûn hatin encamdan. Li vê derê jî me gelek zanyariyên nû nas kir ser siruşt ew kar û bizavên ku hatibû kirin ji bona plan bê bi ser keftin. Li vir jî me dît ku çawa hevrêziyeke xurt û qewetê di navbera artêşa Iraqê û hêzên pêşmerge de ku ev yekem car e ji roja damezrandina artêşa Iraqê de ew û hêzên pêşmerge di vê rojê de ketin yek xendeqê de û li dijî yek dijminî şer dikin ev eya destkefteke mezin ji me re û doh jî serfiraziyek ji min re hebû ku min serdana wan birîndarên ku di vî şerî de birîndar ketibûn me di nexweşxaneya dît me dît ku di yek odeyê de û li ser li ser yek textî me dît ku birîndarek heye pêşmergeyî û kêleka wî jî birîndarekî din ji artêşa Iraqê de li ser textê nexweşxaneyê tê dermankirin her du jî bi hev re ev e dixuyakirin ku çawa hevrêziyeke xurt û bi qewet di navbera her du aliyan de hêza hêzê pêşmerge û artêşa Iraqê de çawa kûr bûye ev pêwendî. DAIŞ'ê dixwest ku Iraqiya ji nav hev bixe û wan bike dijî hev. Îja îro ev pêkhateyên Iraqê Kurd û Ereb û Misilman û Êzîdî û Xirîstiyanî û Sabîe û hemû pêkhateyên din yên Iraqê bi hev re berevaniyê di ber vî welatî dikin, di ber rûmeta vî welatî dikin û li vê derê em dibînin ku çawa em gihiştin vê qonaxa dawî şerê yek alîker li dijî çekdarê DAIŞ'ê û ji aliyê hêzên serbazî ku planeke xurt ji wan re hatibû danîn wê ew planaya bibe cihê sersûmanê ji wan dijminan re ku wê bihêle ew şaş û sersûman matmayî bimînin wê çawa serkeftin bê demeke kin di kurd bê bicîkirin û wê çawa bê ji nav birin ew dijminane ew terorana ev eya şerê hemû pêkhateyên Iraqê hemû pêkhateyên Iraqê bi yek rêzî bi yek dilî wê tê de beşdar bin ji bo parastina welatê xwe û rûmet û kerameta xwe. Em ne em ti carî jî fermana û biryara ji kesî wernagirin ji ti welatekî wernagirin kî wê beşdar bi kî wê beşdar nebe kî wê têkevî vî şerî yan wê nekevî şerî wê kî beşdar bi yan na tenê xelkê Iraqê pêkhateyên Iraqê ew wê şer û operasyonê xwe birêve bin wê kî têkeve kîjan aliyê şer bike û çawa serkeftinan bi dest bixin. Em hêvî dikin ku civaka navdewletî jî ew ê ku berî jî û ana jî li keleka me rawestiya û piştevaniya me kir û hêzên piştevanî ji me re şandin bi hêzên li çarçoveya hêzên hevpeymana navdewletî di ku me li dijî DAIŞ me şer kir û em hêvî dikin ku ev hevrêzî bi awayekî berdewam berdewam bike li gel hikûmeta Iraqê li gel fermandeyê giştî yê hêzên çekdarê Iraqê û ji bona berdewamiya alîkariya ji bo vê artêşê. Û çi kesê ku dixwaze piştevaniyê pêşkêş bike em cih em pêşwaziya wî dikin û em dibêjin ew alîkarî ji me re lazim e bes divê ew alîkarî bi hevkarî be û bi hevrêzî bi li gel hikûmeta Iraqê. Gelek spas ji bo serok serok cenabê serok Mesûd Barzanî û spas ji bo fermandeyê serbazî ku ev rawestan ev helwest li li gel me kirin û ji bo pêşketinên zêdetir û destkeftên zêdetir. Pirsek ji bo rêzdar Emar Hekîm Hûsiyes çawa li pêşeroja Mûsilê dinarin û ji bona ku ezmûna berî niha çêbûbû di rêvebirina bajaran hûn çawa lê dinarin wek siyasetmedarên Iraqê? Ji bo nehiştina çekdarên DAIŞ'ê li vê navçeyê. Di rastiyê de DAIŞ ne ji ber meseleyên emnî çêbûne û ji navbirina DAIŞ'ê çênabe bi tenê bi riyên serbazî bin. Lê pêwîstiya me bi wê yekê heye ku helwesta me yek girtî be û gelek çareserî hene divê di wan çareseriya di pêşiya wan çareseriya de be çareseriya emnî be û piştre a siyasî be û aborî be û a geşepêdanê be û a civakî be û pişt û gelek çareseriyê din. Em wek Hevpeymana Niştimanî û wek kutla herî mezin û fraksiyona herî mezin di Parlamentoya Iraqê de divê ku em pêşniyarên gelekî cidî û baş pêşkêş bikin ji bo hevparên xwe ji bona ku em dêkomentekê giring pêşkêş bikin ji bo lihevkirineke niştimanî û îro em di qonaxên dawî de ne em têbîniyên dawî li ser vê dêkomentên datînin. Ku di demekê nêzîk de wê ji bo hevkarê me û ji bo gelê Iraqê bê pêşkêşkirin. Û bi izna Xwedê wê di demeke nêzîk de wê bibe pencereyek nû, ew pencere wê bibe hev wê bibe hevpariyeke rasteqîne û rastiyane di navbera hemû pêkhateyan de ji bona ku em bidin xwe kir ku Iraq Iraqa me tevayî û ne tenê Iraqa pêkhateyekê li ser hesabê pêkhateya din, ev dê komên jî û ev destpêşxeriya me bal kişand ser wê bi serpereştiya Hevpeymana Niştimanî û li gel hevkaran bê behskirin û hevpariya Iraqê bê tesbîtkirin. Ev pirsiyarek ji bo Serokê Herêma Kurdistanê ev serdan bi çi wateyê tê ji wer? شتێکی زۆر دەگەیەنێت بۆ ئێمە هەماهەنگییەکی زۆر لە نێوان لایەنە سیاسیەکان دەکات کە ئەوان دڵسۆزن بۆ بەرژەوەندی خاک و گەل. پرسێک ji bo Rêzdar Emar Hekîm، hûn çawa serdana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo Bexdayê dinirxînin û çawa lê dinarin? Berî niha jî nakokî gelek hebûn di ser astê peywendiyên siyasî di navbera her du aliyan de, hûn çawa lê dinarin? Bêguman. Serdana bêguman serdana cenabê Serok Mesûd Barzanî ji bo Bexdayê serkeftineke mezin bi dest xist û karîbû ku pencereyeke nû veke ji bo hevkariyeke rastiyane di navbera serkirdeyên Iraqê de û beşek mezin ji vê hevkariya ku çêbû di wê serdanê de va îro bi ser axê dibînin û berî wê jî me Hêvî dikir û me dixwest ku ev hevkarî çêbibe û beşekî biçûk ji vê hevkarî çêbibe. Me hêvî dikir lê niha piştî wê serdanê em dibînin çawa serkirdatiya Bexdayê û serkirdatiya Herêma Kurdistanê îro li ser axê serkeftinan dikin ji ber wê hevrêziya ku çêbûyî. Pirsek din. Pirsek ji bo Serokê Herêma Kurdistanê hebû ku hinek daxwazên federaliyê tê kirin ji bo hinek parêzgehan. Gelo ev federaliya parêzgehan wê çareserkê bike? Li rastî de cêman li ڕوونکردنەوەی هەرێمی کوردستان بوو لەبارەی ئەوەی کە لە ڕاستەوخۆ یەکێک لە کەناڵە ڕاستەوخۆکانی کەناڵێکی ئیسرائیلی دە بڵاویان کردەوە بەوەی کە چەندین ڕۆژنامەنووس بە ڕەگەزنامەی جیاواز و بە بەڵگەنامەی دیکەیان بەکارهێنەوە کە بۆ چەند وڵاتێک دەگەڕێتەوە دواتر ئەمانەش هاتوون بۆ ئەوەی کە پەخشی ڕاستەوخۆ بکەن بۆ ئەو لایەنانە کە نەیان کردووە بەڕاستی هەرێمی کوردستانیش داوای کردوون کە بە هەموو شێوەیەک بکشێنەوە پاشەکشە بکەن هەروەها هەرێمی کوردستان ئەوەی ئەرکی سەرشانی بوو جێبەجێ کرد لە ڕێ و ڕێسا و یاساکانیدا لەبارەی سیستەمی حکومڕانیدا ئەمە عێراقیەکان خۆیان هەروەها سەرکردە عێراقیەکان دیاری دەکەن. گرنگ ئەوەیە ئێمە هەماهەنگی بین لە نێو یەکتریمان لە نێو یەک پارچەی خاکی عێراقدا بکەین، چۆنیەتی دابەشکردنی ڕۆڵەکان ئەمە دەگەڕێتەوە سەر ئەرک و سەرشانی ئەو سیستەمەی کە سەرکردەکانی عێراقیدا خۆیان بڕیاریان لەسەر داوە لە ناو دەستوری عێراقیشدا کاریان لەسەر کردووە بەم شێوەیە کاری پێ بکەن. ئاشکرایە هێزەکانی پێشمەرگە لە باکوورەوە چەند ئۆپراسیۆنێکی گەورەیان ئەنجامداوە زۆر شوێنیان گرتووەتەوە لە باکوورەوە تەنها 500 کیلۆمەتریان ماوە بگەن بە موسڵ لەوێ پێشمەرگە خەریکی لەدانی خەندەقایە ئەو خەندەقانە خەندەقی هەمیشەیی دەبن یان زیاتر پێشمەرگە پێشڕەوی دەکاتەوە بەرەو ناو موسڵ پرسیاری دووەمیشم باشیک خۆتان دەزانێت ئێستا گەمارۆ دراوە ئایا پێشمەرگە باشیک دەگرێتەوە یان بە هەماهەنگی لەگەڵ جەیشی عێراق باشیک دەگرنەوە؟ ئەو خەتەی کە ئێستا لێ دەدرێەوە خەتێکی عەسکەریە. و لە پلانەکەی کە داڕێژرا بۆ ڕزگارکردنەوەی مووسڵ دیاری کراوە پێشمەرگە دەوری چ دەبی و دەوری جەیشی عێراقی چ دەبی، لە کوێ پێکەوە دەبن، لە کوێ هەریەکە دەوری خۆی دەبینی. ئەمە زۆر ڕوون واشکرایە، هەر کەسە ئەزانی دەوری ئەو چیە و چۆن دەبی. سەلەی باشیک عەسکەریان باشیک ئێستا سقوتی کردووە چونکە دەوری دراوە، بەڵام پەلە نییە، ئێمە نامانەوێت پەلە بکەین لەوەی کە پێشمەرگە یا حتا سەربازانی جەیشی عێراقی یەکسەر بچنە ناو شار و شارۆچکەکان لەبەر مفەخخاتە، لەبەر بۆ ئەوەی بە تەواوەتی بۆ دڵنیا بن بۆ ئەوەی زیان و زیان کەمتر بیتن باشیک بە ساقط حساب ئێستا. السومرية. حمزة عبد الله السومرية. سؤالي سيد عمار سيد عمار بعدما رأيت معارك من ناحية. دوای ئەوەی ئەو هەماهەنگیەی سوپای عێراقی و هێزەکانی پێشمەرگەت بینی، بە تایبەتی ڕۆڵی پێشمەرگە کاتێک کە بە زۆر بە خێرایی توانیان ئۆپەراسیۆنەکە بەرەو پێش بن و پێشڕەویەکانی ئەنجام بدەن، ئایا ئێوە وەکو هێزەکانی تایبەت بە خۆتان هیچ هەماهەنگیەکتان بۆ هێزەکانی پێشمەرگە کردووە یاخود پاڵپشتیتان کردووە بۆ ئەوەی کە بتوانن زیاتر پێشڕەویەکان ئەنجام بدەن؟ هەروەها ئەو چەکە و قەبارە سەربازیەکە ئێوە هەتانە و هەروەها ئایا وا دەکات کە هاوسەنگی چالاکیەکان بگۆڕێت و پاراستنی سەدا بکرێت؟ الحقيقة التعاون بين بغداد کاری ناڤەرا بەغدای و هەرێما کوردستانی دێ ئەڤ یا خورتبوونێک شەڕێ دژی داعشێ ئەم دخەندەقێکێ شەڕ دکن و ئەڤەیا ژی باندۆرە خۆ لەسەر بەغدای هەبوو. ڕێزدار فەرمانداری گشتیە هێزên چەکدار و هەموو فەرماندەیên سەربازی گەشبینن گۆی سەرکەفتن دەست دەکەون دەمەک نزیک دو ئەم سەردارە مەیا ئیرۆ ژی ددە خویا کردن گۆ سەرفرازیەک هەی دناڤبەرا هەر دوو ئالیان دە هێزێ پێشمەرگە و ئەرتێشا عراقێ دێ و ئەڤ یەکەم جارە گۆ ئەرتێشا عراقێ دەرباسی هەرێما کوردستانێ دبێ و دەریش بەرتێڤەکردن و ji ber derbasbûna xwe berê xwe di eniyên şer eveya destkeftên gelekî mezin dinarinê me dibê guman ev hevkariya emnî û serbazî wê bibe destpêkek û pencereyek giring ji bo vekirina hemû ew dosye û faylên ku berê hatibûn girêdan û girtin ji bo çareserkirina wan dosyeyan li gorî çarçoveya destûrî û derbarê mafên hemû pêkhateyan. وقوف سماحة السيد. ڕاوەستانی بەڕێز سەماحەتی موقتەدا سەماحەتی بەڕێزیان ئەمە نیشانەیەکی زۆر گەورەیە کە ڕەتکردنەوەی هەموو ئەو بەڕێزانە دەکرێت و منیش دەڵێم الحسود لا يسود. بەڕێز عەمار حەکیم لەبارەی سەردانەکەی بەڕێزتان بۆ نەخۆشخانەکان و بینینی بریندارەکانی پێشمەرگە و سوپای عێراقی، ئایا ئەلمالکی لەم دواییدا کە یەکێک لە لێدوانەکانی باس کردەوە کە زۆر بە تایفەگەرانی ئەنجامی داوە و هەروەها هەڕەشەیەکی ڕاستەوخۆ بوو بۆ کورد و بۆ هەرێمی کوردستان و هەڵوێستەکانیشیان زۆر بە نیگەرانی و بە نامۆییەوە دەری کردبوو، ئایا لەم شێوەیەدا کاتێک ئێتۆ کاتێک باس دەکەیت ئیتر بەم شێوەیە چۆن هەڵساوەکان دەکەیت؟ ڕاستیە وەکو هون باڵێ دکشی سەر ئەم پێویستیانمە بە هەڤڕێزیە هەیە و یەک هەلوەستیە هەیە و ئەم دلێ هەڤدوو خۆش بکەن و دلێ هەڤدوو پشتڕاست بکەن، ئەم ژوار بێژن مافی کەس نایە خوارن و ئەمێ تەرکیز هەر شەرێ دژمنێکی هەڤبەش بکەن و ئەیرو ئەم هاتن ڤان عەنیەن پێشی ئەڤ ددە خویاکردن و تەکەز دکن گو ئەم پشتا هەڤدوو دگرن و کەلێک هەڤدوو سەکردن، ئەم پشتەڤانیا پێشمەرگا دکن و حەشدا شەعبی دکن و ئەرتێشا عراقی دکن و پۆلیسی فدرالی دکن و هەموو ئەو هێزێن جێ سەرفرازیە گونها شەڕ دکن و لە هەموو مەیدانên شەڕ و عەنیە شەڕ کەتنە شەڕ و نها divê em wan ناکۆکیان دۆرپێش بکەن، ئەم نەهێلن گۆ بەرفرەه ببن ئەو ناکۆکیانە و کوور ببن ئەو ناکۆکیانە. ئەم دخوازن نها دلێ هەموو هەفواران خۆش بکەن و گەش بکەن. نحن مع تهدئة ئەم لەگەل هارامکردنا ڕەوشێنە و ئەم دخوازن بەرەv هەڤگرتنا نیشتیمانی هەرە. پرسیارەکەم بۆ سەرۆک بارزانیە، ئایا هیچ ڕێککەوتنێک کراوە لە دوای پاکردنەوەی داعش لە خاچی مووسڵدا بە تایبەتی لەو ئۆپەراسیۆنانە، ئایا حکوومەتی هەرێمی کوردستان هەڵوێستی چۆن لەسەردا دەکرێت؟ حکوومەتی هەرێم لەگەڵ حکوومەتی عێراقی بۆ ئەوەی دوای نەمانی داعش لە مووسڵ بە شێوەیەک ئیدارە دەکرێت. و ئایا هیچ بەشێکی موسڵ پێشمەرگە کۆنترۆل دەکا یا لەژێر چاودێری حکوومەتی هەرێم دەبێت یان نا؟ ئەمە اتفاقمان کردووە کۆمیتەیەکی باڵا دانێن هاوبەش بینی هەرێم و بەغدا بۆ ئەوەی چارەسەری ئەو گرفتانە و بکەن کە دێنە پێش و بۆ چارەسەرکردنی وەزعی موسڵ. سؤال إلى السيد عمار الحكيم أنا منير من قناة پرسیارێک بۆ بەڕێز عەمار ئەلحەکیم، ئایا ئازادکردنەوەی مووسڵ کێشەکان چارەسەر دەکات لە نێوان هەموو لایەنەکانی عێراقیەکان؟ التعاون هو المفتاح الثقة المتبادلة بين چارەسەرکردنا کێشەیانێ باوەرییا هەڤبەش نavbera حکوومەت هەرێما کوردستانی و حکوومەتە بەغدایê di مفتەیا چارەسەرکردنê ye û kontrolkirina Mûsilê wê destpêkirina qonaxekê nû bi ji Iraqiyan re û eweya bibe sedema çareserkirina nakokiyan. پرسیارێکم بۆ هەردوو بەرەدا دەبێت، ئایا هەنگاوەکانی پێشمەرگە بەرەو ئۆپەراسیۆنی مووسڵ ئایا لەو شوێنانەی کە کۆنترۆل دەکەن پاشەکشەی تیادا دەکەن بۆ نمونە لە ڕوتبە و لە ناوچەکانی دیکە چونکە هەندێک لە بەشەکانی هێزەکانی پێشمەرگە دوای ئەوەی کە کۆنترۆلی چەند ناوچەیەکیان کردەوە پاشەکشەیان کردووە و سوپای عێراق لەم ناوچەیەدا ماوەتەوە ئایا چ دەگوزەرێت لە بەشەی پرسش کێرە پرسەتە پرسیارەکەم بۆ هەردووکتانە. البيشمركة لن يدخلوا مدينة هێزên پێشمەرگە دەرباسی مووسڵێ نابن. وما قام به تشتێک و داعشێ li wî bajarî kiribû في كركوك li Kerkûkê kiribû ew ez bona ku şikestinê xwenî vê dawî veşêre تم السيطرة على موقف tevî wê jî me helwesta me cî di kontrol kir û me ew bûyer kontrol kir bi efkariya hêzên Iraqî û ew hêzên ku xwe ji aniya şer vekişandibûn di rastiyê de ew hêzên ku niha li aniyê mane li aniya şer gelek besin û têrê dikin. Belê me hinek hêz ew ê hinek hêzên ku li aniyê bûn li aniyê şer bûn me şandin Kerkûkê ji bona wê bûyerê bûyera Kerkûkê kontrol bikin li berî ku ew hêz bigên bûyer hat kontrolkirin. بەڕێز هیچ مەترسیەکتان هەیە لەبارەی دووبارەبوونەوەی ئەو جۆرە هێرشانە؟ divê em pêşbînî bikin û em amade bin ji hemû egerekê bêguman pêkhateyên Iraqî wê hemû bizavên xwe bikin çi xaleke aloz hebe wê Daeş bixwaze di wê derê de tiştekî çarekiyekê bike lê em dibêjin û tekez dikin Daeş ji nav diçe. المحور الجنوبي اعتقد Aniya Başûr Rêzdar Ferîq dikare bersivê bide belek. صحيح سيدنا؟ بالنسبة للمحاور لەبارەی بەرەکان بە شێوەیەکی گشتی ئێستا بە بەرەو ئامانجەکانی خۆی دەڕوات کە بۆی داڕێژراوە بەڵام هەندێک بەرە لە یاخود هەندێک محوەر یاخود لەبەر محوەرەکان دیکە پێشڕەویەکی دیکە ئەنجام درا ئەویش بۆ هەڵکەوتە جوگرافیەکە دەگۆترێت ئەمە ئەگەر بێت و باس لە محوەری ڕۆژئاوا یاخود ڕۆژئاوا یاخود ڕۆژهەڵات و باشوور بکەین ئەمە چەند کاتێکیان پێویستە بەڵام لە ڕۆژەکانی داهاتوودا هەمویان ئارام دەبنەوە و هەمویان دەگەنە ئەو ئامانجێک کە پێیان ئەو هێزە سەربازی تورکیا کە ئێستا لە باشیک ماوەتەوە. يعني نحن وضحنا بشكل ئەم ئاوایەکی زەلال و vekirî me eşkere kir û zêtirî carekî me got baweriya me de got çi hêzeke serbazî ji dervê Iraq derbasî nava xe Iraqê bibe divê bi hevrêzî gel hikûmeta Iraqê ew çêbû û baweriya me de ku ev hêzên ku derbas bûne hêzên Tirkiyê ne bi hevrêzî derbas bûye ne bi hevrêzî gel hikûmeta Iraqî derbas ji ber wê yekê jî me xwest ku ev hêz bê kişandin û me daxwaz kir ku pencereyek ji pêwendiyan navbera hikûmeta Iraqê û a Tirkiyê dibê vekirin û ji bo me gelekî girîng ku welatên navçeyê û cîhanê beşdar bin bi me re ji bo ku em şerê terorê bikin û hevpeyman navdewletî gelek welatê din hinek welatê din jî hene hevkariyê dikin wek Îran wek Çînê û Rûsya evana ji dervê çarçoveya hevpeyman navdewletî li dijî Daişê tev wekê hevkariyê jî dikin em vê yekê vê derê jî dibêjin ji me re giring ku Tirkiya jî hevkariya me bike lê divê ku Tirkî bi hevrêzî û li gel hikûmeta Iraqê beşdarî divê şer bike û di wê demê de heger hevrêzî çêbibe piştevaniya wê û alîkariya wê cih pêşwaziya me bi. Duwem xelkê Iraqê dikarin vî şerî berdewam bikin, vî şerî bikin di meydana şer de. Ji ber wê yekê jî pêwîstiya me bi ti serbazekî din tune ye ku li ser axa Iraqê şer bikin, ne Tirk bi ne ji bilî Tirkî jî em qebûl nakin. Em li vê derê xelkê Iraqê ne, em li meydana şer de em dikin şerê xwe û serkirdeyên Iraqî ne, tenê serkirdeyên Iraqî vê şerê me dibin û li vê derê jî em dibêjin em pêşwaziya alîkariya welatên din dikin wek alîkarî wek piştevanî. Tirkiye jî wek welatan dikare alîkariyê pêşkêş bike piştî ku hêzên xwe bikişîn û hevrêziyê li gel hikûmetê bikin. Pirsyarek min bo Serok Barzanî ye. کەی؟ چەند زانیاریەکمان پێگەیشتووە بەوەی کەوا هێزەکان تورکیا بەشداری لەم هەڵمەتە دەکات بۆ ئەوەی کە ئۆپەراسیۆن موسڵ بەشداری بکات. دەربازبوونا موسڵێ چێ نابێ bi demekê ve bê girêdan û destnîşankirin ew demjêr ji ber ku ev yek gelekî zehmet e. ليست لدي معلومات. Ti zanyarî li cem min tune ne derbarê vê pirsa te kirî û ew bordumana got dibêje hêzên Tirkiye û topxaneya Tirkiyê borduman kirine belkî tiştekî wisa çêbû. بەڕێز سەرۆک سەرۆکی هەرێمی کوردستان ئەو ڕێکەوتنە کە لەگەڵ بەغدا بەغدا کردوتانە چ هێزێک بەرەو مووسڵ دەچێت؟ ئایا هیچ نیگەرانیەک دروست ناکات بۆ بەڕێزتان کاتێک کە ئۆپەراسیۆنەکان لە ناو شاری مووسڵدا دەست پێ دەکات؟ هەروەها هیچ میکانیزمای شەرکردنی کۆڵان بە کۆڵان ناو مووسڵ باس کراوە؟ بەلێ، ئەو هێزên ku wê bi vî erkê rabin ew ê hêzên artêşa Iraqê bin û belkî jî hêzên dije terorê bi wek destnîşankirinek te. هیچ Bêguman em nameyek û peyamekê dilxweşkirinê dişînin ji xelkê re. Bêguman wê giringiyeke mezin li parastina jiyana welatiyan bê kirin û ev operasyon bi giştî û bi tevahiya xwe û ev qurbaniyên ku tên dayîn ev ana ji bo kontrolkirin û rizgarkirina bajar û rizgarkirina wan welatiyan ji terora DAIŞ'ê û hovîtiya wê. هەماهەنگیتان لەگەر هێزە کوردیەکانی ڕۆژئاوا دەبێت یان نا؟ پرسیاری دووەمیش عەفو جەنابی سەرۆک ئەمریکا هێزە کوردیەکان لە باشوور و لە ڕۆژئاوا بەکار دێنێتن بۆ کۆنترۆڵکردنەوەی موسڵ و ڕەققە پشتی پێ دەبەستێت هیچ گرنتیەک لەلایەن ئەمریکاوە هەیە بۆ ئەوەی جارێکی تر مەترسی لەسەر کورد دروست نەبێتن؟ وەڵای ئێمە زۆر ئاگادار نین لە ئەوەی ڕەققە و ئیشی ئێمەش نییە. ئێمە گۆمان لە شوێنی خۆمانە و جەبهەی خۆمانە. ئەمریکا کورد بەکار ناهێنی. پرسیارەکەت غەڵەتە. ئێمە شەڕ بۆ خۆمان دەکەین، ئێمە شەڕ بۆ ئەمریکا ناکەین. بەڵام ئێمە سوپاسی ئەمریکا و سوپاسی هەموو وڵاتانە دەکەین کە پشتیوانیان کردوین. لێرە ئێمە بۆ ئێمە ڕزگارکردنی مووسڵ یعنی نەهێشتنی تهدید بۆ سەر هەرێم کە ئەمە لە هەموو شتێک مهمترە. ئێمە ئاگامان لەو بەر نییە لای سووریا، ئەوە شوێنێکی ترە و جەپایەکی ترە، جەپەی ئێمە نییە. جمال شيال من الجزيرة الإنجليزية سؤال السيد عمار الحكيم. پرسیارێک بۆ بەڕێز عەمار ئەلحەکیم، ڕەخنەتان لە بوونی هێزەکانی سوپای تورکیا کرد، بەڵام پێشتر هەماهەنگیتان هەبوو یاخود هەماهەنگی حکوومەتی عێراقی و حکوومەتی تورکی هەبوو بۆ پەیوەندیە سەربازیەکان، ئایا ئەم پەیوەندیە سەربازیەتان تاوەکو ئێستا ماوەتەوە؟ ئەگەر بێت و هێزەکان تورکیا پاشەکشان نەکات ئێ چ ڕێ و شوێنێک دەگرنە بەر؟ ئایا هیچ ڕووبەرووبەرەوەیەک دەبکرێت لە نێوان حکوومەتی عێراقی و حکوومەتی تورکیا؟ ئایا کاریگەری لەسەر هەرێمی کوردستان دەبێت؟ چونکە هەرێمی کوردستانیش ڕاستیدا پەیوەندی باشی لەگەڵ ڕاستیدا تورکیا هەیە. جێ ناسکردنەیە کۆ گەلێک سەربازگە هەنە لە ناو هەرێمە کوردستانێ دیرۆکا بەری 2023 و هەنێک ڕێککەفتن هەبوو گەل ڕژیمە بەرێ ناوبەرەوەی تورکیا دوو ئەو ڕێککەفتن بەردەوام بوون ji ber gelek bagrawa du. armancê cuda. Hikûmeta Iraqî ew dosye venekiriye heya niha û ti nakokî ser hebûna wan hêzan dernexistî ku berî niha rêkeftin ser çêbû. Niha bes axaftina me li ser serbazgeha Beaşîqayê ew e ku di ji derveyê rêkeftinê li gel Herêma Kurdistanê û li gel hikûmeta Bexdayê ev serbazgeh hatibû avakirin. Ev hêzên ku hatine nav wê serbazgehê ne bi hevrêzî li gel hikûmeta Bexdayê çêbûn. Ewana hêzê serbazî ne û ji ber wê kê em bi tundî red dikin û em qebûl nakin ti serbazekî ji bilî serbazên Iraqê beşdarî vî şerî bibe. Ev ya pirsgirêka serekî ji vê derê hikûmeta Iraqî em ji hikûmeta Iraqî daxwaz dikin ku hikûmeta Tirkiyeyê ragihîne ku ew ê serbazê xwe vekişîne ji nav axa Iraqê û peywendiyê li gel Bexdadê bike û li hikûmeta Iraqî peywendiyê bike ji bona hevkariyê û hevrêziyê û em li Tirkiyeyê dinarin wek hevparekî stratejî û aboriyê û siyasî û em kar dikin ku hevrêzî û hevkariya me bi hev re kûrtir bibe lê divê li ser bingeha rêkeftinê be û tefahumê be. شكرا لكم جميعا. Gelek spas bo we teva.